Kongra Star û şêniyên Qamişlo û Hesekê ji bo piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê meşên girseyî li dar xistin. Beşdaran wêneyên şervanên Yekîneyên Parastina Jin û nivîsên piştgiriya bi YPJ'ê re hilgirtin. Kesên ku tevlî meşê bûn diyar kirin ku divê YPJ di nava her pergaleke leşgerî ya siberojê de li Sûriyê were naskirin. Em hêvî ne ku dengê we bigihê Şamê û bi. Ji civaka mirovahî, ji civaka Kurd, ji tevahî pêkhateyên ku pişta xwe didin rûmetê, her kes bi yek dengî, bi dengê ku em bi YPJ'ê re ne bangawazî dikin û li beramberî wê disekinin. Di Sûriya nû de eger destûr tê nîqaşkirin, eger perleman tê nîqaşkirin, eger pergala nû tê nîqaşkirin, dibe ku Sûrî û hikûmeta demkî hemû rengê pêkhateya bibînê û tiştê xuya dibe yanê perçe perçe jinan ji sazî, ji îdara, ji hemû beşên vê pergalê tên dûrxistin û dixwazin vê bikin. Em vê yekê qebûl nakin. Ji bo wê em xwedî li destkeftiyên şoreşê derkevin. Ji bo ku em xwedî li xwînê şehîdê xwe derkevin em ê vê axê bernedin. Em fermî bibin, em fermî nabin. Em parazvina, parazvanê vê gelî ne, em parazvanê vê civakê ne. Jin jiyan azadî. YPJ hebûna me ye. YPJ nasnama me ye. YPJ kerameta me ye. YPJ dimeşe erd û ezman diheje. Şoreşa Rojava ji kêliyên berxwedanê, ji kêliyên destpêkê em li ser vê fikrê rabûn. Fikra ku em ji bo gelê xwe hebin. Em gelê me, piştgiriya dayikên me ew ê ku dihêle hîn bêhtir di tekoşînê xwe de îsrar bin, di hebûnê xwe de îsrar bin. Helbet îro di vê pêvajoyê de em dibînin ku hikûmeta demkî ya Şamê hebûna YPJ'ê qebûl nake. Ne tenê hebûna YPJ'ê qebûl nake, hebûna jinan qebûl nake. Em dibêjin di kêliyên damezrandina Sûriyê de em lê meyze bikin dîrokê de jin di her qadê de hebû. Di qadê perwerdê de, di qadê siyasî de, di qadê leşkerî de hebû û îro çandek e. YPJ felsefeyek e. YPJ jiyaneke azad e. YPJ heqîqet e û kes nikare vê heqîqetê tune bike yan jî ji holê rabike. Em xwedî dayikên serbilind in. Em bi wê dayikan serê xwe jî bilind dikin. Em xwedî gelekê wisa ne ku em fêrî zanabûnê kirin, em fêrî çanda berxwedanê kirin, em fêrî xweparastinê kirin. Em jî wê sozê didin gelê xwe. Em ê her û her layiqî vê gelî bin. Ji birîvana.